Temaşevanên hêja ziman di dîroka şexsan û miletan de jî yek ji stûnên herî girîng e. Fîlozofê Alman Martin Heidegger dibêje, ziman mala hebûnê ye. Bingeha miletbûnê jî li ser vê stûnê ava dibe. Kurd li her çar aliyê dinyayê belav bûne, ji hev dûr ketine, rastî gelek zilm û zordarî û siyasetên taybet yên bişavtinê hatine, lê heta niha jî xwe bi zimanê xwe girtine, li dora ziman kom bûne û zimanê me bûye benê pêwendiya di navbera me de. Li hinek deveran ew ben lawaz bûye mixabin li ber qutbûnê ye. Li Bakurê Kurdistanê êdî di jiyana rojane de ji zimanê kurdî bêtir dengê tirkî tê bihîstin. Divê em rê li ber bigirin ku nifşê nû ji wî benê di navbera me de qut bibe û biçe. Ziman bingeha miletbûnê ye ji bo miletên bêdewlet weke me nasname bi xwe ye. Ji sala 2012 ve li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi riya rêgeznameyeke Wezareta Perwerdeyê zimanê kurdî weke derseke bijarte heftiyê du demjimêran di bernameya xwendina dibistanên navîn de cî digire. Pirsgirêk û asteng zêde ne, lê ji nebûnê çêtir e û ji kêmayî ve dihêle ku zarok li dibistanê hest bi giranî û qîmeta zimanê xwe bikin, baweriya wan ya bi xwe û zimanê xwe zêdetir bibe.